Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Em dîsa hatin ser Memozînê dixwînin. Me daweta Tajdîn û Sitiyê nîvcû hiştibî. Ji vê dawetê gerek em vê fêm bikin. Irf û adetin yê vî miletî xasîmen miletê Bota tê de hene gerek em wê baş jê fêm bikin. Yanî em ê niha jî behsa hinek fêkî û hinek meqamat bikin ema ew hemî navê minteqa ne, navê irf û adeta ne, navê xweşî û nexweşiyê miletê Kurd in. Gerek em vê jê fêm bikin. Çimkî ew bi xwe dibêje yanî ez dixwazim şerha dilê xwe bikim fesane, Memê û Zînê bikim bexane. Yanî ez dilê xwe, xema dilê xwe derêxim, Mem û Zînê nî ji xwe re bikim bahane û pê baxivim. Ez bi xwe wê fêm dikim, gerek ew bê fêmkirin ez dibêjim qey. Ev lengerê dizî û zêr in, şibhet felekê di jûr û jêr in. Her sehnê mezin mîsalê burcek, Serpûşî li ser ji rengê durcek, her tepsî û kase ê di fexfûr, yek exterî pir diya ê pir nûr. Cedî û hemelê di asîmanî, buryan û kebabê mîhîmanî. Bêje Ev sîniyên mezin lenger, lenger ev sîniyên mezin in. Di zîv û zêr in. Yanî zîv û zêr in ew sîniyê ku tên ber mêvan a. Şibhet felekê di jûr û jêr in wek feleka asîman li jêr û jûr. Teşbîhê wê ne yanî teşbîhê asîmanan e teşbîhên mezin çêdike. Her sehnê mezin mîsalê burcek, her firaxa mezin wek burcik wek sindoqa bîkalê mezin e. Serpûşî li ser ji rengê durcek. Welê serpûşiya wek sindoqa pîreka ku wextê bûk sindoqê ji malbava xwe dibin, hinek zînet û xeml û rewşê xwe têxin tê de. Her tepsî û kaseê di fexfûr, her tepsî û her kasea fexfûrî, yanî ewa ku malê Çînê ye, yek exterî bi diya ê pirnûr, yek ji wa wek Exter navê stêrikê ye. Pirdiya ê pirnûr gelek rohnî jê diçit, gelek nûr jê diçit. Cedî û hemelê di asîmanî, biryan û kebabê mîhîmanî. Cedî û hemel mimkin e navê di stêrika jî bin lê li vê dê de tişta minasib ew e Cedî navê karka bin û hemel jî navê berxika bin di asîmanî. Yanî manî me cedî û hemel di asîmanî ku stêrik in lê belê li vê dê navê berx û û karên ku di nava wa sehnê wek asîmana de ne. Buryan û kebabê mîhîmanî ji vê rêzkê jî ev tê fêmkirin. Ew buryan ku ev xwarina niho jî li Sêrtê tê çêkirin navê wê buryan e ew xwarina pijayî di nava firinê de. Kebabê mîhîmanî ew kebaba ku ji mêvana re tê çêkirin. Mîhîman mêvana re tê çêkirin. Ev hûnê texlîtê sofra mîr dayî mêvanê xwe Ev qiseta vê qasê ye. Her kase û tepsiyek yekem bar. Serşare şebîhê nefsê emmar. Enwaê taamê çerb û şêrîn. Elwanê xeda û nuqlê rengîn. Van meşrebe û ebaxê çînê. Dewran dikirin bi nazenînî, seyyare sifet bi geşt û seyran, her çî ku didî dimayî heyran. Her kase û tepsiyek yek embar. Yanî yek çeşît. Ji cihê yek tucarî hatibî kirîn. Ji yek dikanê hatibîn kirîn, yek dest bîn. Şerşare şebîhê nefsê emmar, ew nefsa miroya emmare, ew nefsa ya miroya her tiştî dixwazit, guneh ne guneh pey nakevit. Çawa daxwaza wê welê bê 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 qiyas e, bê miqyas e. Ev firaxên henê jî wele şerşare bîn, hemî Tijî bin ser de dirican. Enwaê team û çerb û şêrîn. Çeşît çeşît, texlît texlît, cuda cuda reng bi reng xwarin. Çerb ewên xwarinê dohn, şêrîn ewê ku bi şirîn in. Elwanê xedaê nuqlî rengîn. Dîsa çeşît û texlîtê xidaa Nuqlê rengîn ew rengîn rengîn nuql navê fêkiyê hişk e. Mehîjin, em bêjîn gûz in, behîv in, fistiq in yanî tiştên fêkiyê hişk. Van meşrebe û eyaxê çînê dewran dikirin bi nazenînî. Yanî ev tiştên meşrebe ku Av tê de, şerab tê de dihat vexwarin ku malê Çînê bîn, eyaxê Çînê yanî senetê Çînê dewran dikirin bi nazenînî. Welê em bêjin ev garsonê ku bi kîbarî misafira pêşwazî dikin, di nava mêvana de deweran dikirin, diçûn dihatin. Seyyare sifet bi geşt û seyran. Wek seyyare Sifet wek seyyara bi geşt û seyran welê bi keyfxweşî, welê bi seyranî, welê bi nazenîn her çî ku didî dimayî heyran. Her çî ku bidîta ev xizmeta mezin dima heyran. Belê. Vêca Dîsa Xanî behsa fêkiyê, texlîtê fêkiya, çeşîtê fêkiya dike. Dibêje narinc û turinc û nar û lîmû newbare ê şexs şaxî sarê mînû fanîd û nebat û qend û şeker mawerd û zebad û misk û ember hinda dikirin meîde xaze Hinda dikirin dîmaxî taze, Micme geriyan bi ûd û ember, Bûn cumle muşamî can muetter. Narinc û turunc, narincîye, em bêjin ew jî çeşîtik, texlîtik yên lîmûna ye, turunc xwe ew bi xwe ye. Nar hinar e, em dibêjin hinar. Lîmo lîmon e. Newbare ê şexsare mînû newbare fêkiyê nû çêdibit. Fêkiyê nû çêdibit yanî taze meywe dibêjinê şexsare mînû. Em bêjin wekî ser serê dara wek zumrida fêkiyê taze li ser serê dara bilind fanîd û nebat û qend û şeker fanîd şekerin zer sor hebîn wê demê yanî rengekî yê şekir yê wê zemanê wek çikolatê niho nînin nebat Dîsa şirînayî ye. Qend dûba şekerî jê re tê gotin. Ew şekerê helayî ku dûba wî em dibêjin şirînayî hemî kevit tê de navê wê qend e. Qend û şeker şeker bi xwe ye. Mawerd ava gula, mawerd û zebat zebat vêca mawerd ava gula ye. Zebat miska ji heywana tê girtin. Yanî bi mimkin e miska xezala jî bi, mimkin e ji heywanên din jî bê girtin. Misk û ember Ew zaten misk û ember dermanê bêhnxweş in. Hindan dikirin meîde xaz e, vêca ew tiştê ku divexwarin hinay xaz me'da we de çêdikir yanî xwarina we dihediman wek em bêjî gazoz û û maden sûyê vê gavê. Hindan dikirin dîmaxî taze hinek jî dîmaxê we vedikir nefesa we pê fire dibî yanî enwaê çeşîtê xwarin û vexwarinê behs dikin. Micmer geriyan bi ûd û ember, micmer vêca ew firaxa ku ûd û ember dikeve tê de, firaxek welê heye demekî sifr e. Ew firaq dikeve tê de, ûd û ember tê de digerandin. Bûn cumle meşamê can muettar. Cemî ji canê mirov, ji canê însana ka çi zewqê ji bêhnê dixwazit, ji bêhnê dikit, ew hemî bêhna xwe ji liwa çû, hemiya ew bêhna xwe ji bir nefes lê kir, bir dîmaxê xwe pê keyfxweş bî. Ramîşger û xweşneva û xweşdeng, şayeste ê xweşqumaş û xweşreng, hevdengê hinek bi sewtî sazan, hemrengê hinek bi fexr û nazan, muxnî û kemançe ûd û tembûr, çengû def û zûrsirena û sentûr, Uşşaq û neva Iraqî û ewç vêk ra dikirin bi rastî zewç. Ramîşger, ramîşger em bêjîn mitrib, em bêjîn mitrib, em bêjîn yê ku ji mirov re lê didin ya çi heye ger em îro bêjin çalgıcı. Xweş neva ew ê dengê we xweş. Xweşdeng. Şayeste ê xweş qumaş û xweş reng ew ê ku layîq in wa qumaşê xweşik wergirin û wa qumaşê rengareng wergirin ê ku layîq in. Hevdengê hinek bi sewtê sazan, hineka bi sewtê saza re dengê saza re dengê xwe digot yanî dengê wan xweş bî ew jî bi sazvan ya sazvana re dengê xwe tanîn, hemrengî hinek bi fexr û nazan, hinek rengê fexr û naz nazenîna ew cilkê xweşik xwe dikirin, hina ew kincê xweş xwe kirin, hemî çûn dewetê. Muxnî û kemançe, ûd û tembûr, muxnî yê ku strana dibêje, lawika dibêje, strana dibêje, dengê Giraniya dibêjin çeng û def û surena û santûr. Çeng navê aletikê lêdana çalxiye def ha keza surena zurne zaten santûr tiştik wek wek stûr wa deng jê tê ew jî çeşîtikê aletê çalxiye yanî uşşaq û neva iraqî û ewç. Vêca va xweşdenga, va çalxiya, va aleta çi li dan uşşaq û neva iraqî û ewç. Ev vêca meqamên muzîkê ne, meqam in yanî em bêjîn Serelî lê didan, Girenî lê didan, Batyanî lê didan, efendim Sêgavî lê didan, Nêvhincî lê didan. Yanî çawa ev texlîtê deweta Cizîrê de hene, ev jî navê meqamê we aletan e. Uşşaq û Newa û Iraqî û Ewnç navê we meqaman e. Vêkra dikirin bi rastî zewç. Bi hevdu re yanî zewç wextê bibin cût. Bi hevdu re hevdeng dibîn hevdengê hevdu bi hev re digotin va çalxiya û va dengxweşa bi hev re qêr dikirin. Yanî meqsed ew e wê keyfxweşiya vê dewetê bîne ziman Seydayê Xanî nizane çawa xweş kir ew xwe xweşik dibêjin. Awaze û şube û meqamat bêperde Bêperde bi muciz û keramat zahir ku dibûn ji nayê girdan Xaret kirî eql û dîn û îman Saqî şewişîn bi avê engûr Mutrib herişîn bi seytê sentûr Qewwal û muxnî û xezelxwan Mexmûr û sefîh û mest û sekran Awaze û şu'be Awaze dengê gotina strana heger lawika, heger çêroka, heger meqamên dewetê, meqamat ew meqamên gotinê bê perde, bê muciz û keramat. Yanî bê perde em bêjîn bê fedîkirin, bê şermkirin wek mucîz û kerameta yanî tiştên welê harîqulade çêkirin. Muciz tiştê xel jê bimînin heyîrî nekarin wek wê çêkin navê muciz û keramat zahir ku dibûn ji nayê girdan. Wextê ji neyê ew aleta ku ney tê gotin ya wextê zahir dibî jê girdan Meqamekî ya zirnê ye. Wextê zirnê wele meqamin digotin de heger meqamê siwara bit, eger meqamê destkê sibehê bit, eger meqamê. Giraniyên ku di meclisa de tê gotin zirnebêjên Cizîrê yên Botan hûn jî dibêjin Xaret kire eql û dîn û îman. Ne eql, ne dîn, ne îman serê ti kesê de nehiştin. Hicûm kir yanî eql û dîn û îman ji wan standin. Saqî şewişîn bi avê engûr. Îca ew saqî ye ku avê didin, şerabê digerînin, ava ava fêkî digerînin, şewişîn yanî veşewişîn ew jî herikîn di hereket dê de bîn bi avê engûr bi ava engûr tirî ye. Demekî ava tirî wek em bêjîn tiştê serxweşiyê çêdike wek ereqê ye. Mutrib herişîn bi seytê santûr. Mutrib jî ji hev ketin. Herişandin ji hev ketine bi dengê santûrê. Santûr me got ew jî tiştekî wek zirnê ye, çeşîtekî zirnê ye. Qewal û muxenî û xezelxwan. Qewal stranbêj. Muxenî dîsa yê stranbêj in. Xezelxwan dîsa yê stranbêj yê xezela dixwînin. Mexmûr û sefîh û mest û sukran. Hemî serxweş bîn, hemî sefîh bîn, hemî mest bîn, hemî ji hiş ketin ew qedir ku xweşî di nava we de çêdibin. El-Qisse li rixmê seb'ê şeddat, danî bi wî resmî ursê binyat, xetatê felek ji dest qelem ket, celladî dikir ku wê qelem ket, nahîdî bi erdê da dida çeng, nahîdî bi erdê da dida çeng, Meh çû veşirî di bircê xerçeng, kîwanê di delwê de nîhan bû, bircîsê dixûn dihûtî bê nîşan bû. Bije el qisse ji rexmê seb'ê şeddat yanî ew asîmanê ku nehs in, ew heft asîmanê ku nehsiyê çêdikin. Ji rexmê wan, ji eksê wan, diddê wan. Danîn bi wî resmî ursê binyad. Yanî binyada bingeha ursê, bingeha xwarina dawetê bi wî şeklî bingeh kir. Yanî esasek ji re çêkir. Xetatê felek ji dest qelem ket. Xetatê felek Xetat yê ku xeta çêdike. Vêca xetatê felek navê stêrik e, navê etarîd, stêrka etarîdê ye. Qelema ji dest ket. Yanî ew nehsiya ku derheqê vî miletê henê de dikir ew nehsî hêdî nekarî tişkî bikit. Hêdî nekarî xirabiyê bikit. Qelema wî ket. Celadî dikir ku wê qelem ket. Ew ê ku celadî dikir vêca ew ê celadiyê jî dikit merîx e. Nehs e, stêrka nehs, stêrka Merîxê ye. Ew jî celadî dikir, celadiya wî jî ji dest ket, qelema wî jî ji dest wî ket, ewî jî nekariye dîtin kir. Yanî keyfxweşî hat, nexweşî çû. Xwedê zû çêke înşallah. Nahêdî bi erdê de dida çeng. Nahêdî navê gulk e, navê çîçekî ye. Bi erdê de dida çeng. Ew jî çû li erdê de wenda bî çû. An nexwe dida çeng bi erdê çeng dikir yanî ji xwe re direqisî. Ji keyfa ew çîçek jî direqisî. Çeng diçû. Em bijî çeng diçû yanî di dora xwe divirî ji xwe re dawet dikir. Meh çû veşirî di bircê xerçeng. Vêca ev meha ku em dibînîn ev heyva em dibînîn ew jî xwe veşart bircê xerçengê de çû. Seretan Yildizî dibêjin ne çû di wê bircê de çû xwar xwe winda kir çû. Yanî wextê îqbal bê tiştên bextreşî winda dibin. Kîwanî di delwê de nîha bû. Kîwan vêca stêrka Zuhel e. Di delwê de ew jî birca delwê jê re birçke ew jî navê birçkê ye. Nîhan bû, xwe winda kir çû. Ew jî winda. Ev hemî bêsiûdî ne. Tiştên nebaşiya mirov vê hemî winda bî çûn. Bercîs di hûtê bî nîşan bû. Ew jî di hûtê de çû xwe. Birca hûte ye. Vêca Bercîs mişterî ye. Mişterî jî çû di birca hûtê de xwe winda kir. Bê nîşan bû, nîşan pê re nema yanî xwe winda kir çû. Yanî ev nexweşî. Hemî winda bî çûn. Wextê îqbala mirov çêbe ev nexweşiyên ku hene hemî winda dibin. Bi va remza bi va îşareta xanî tiştin ecêb dibêje em nika bînî ziman. Dinya hemî bûye îş û îşret, zala felekê ji kerb û hesret, çû ji dest nedihat û maye aciz, naçarî ecûze bûye kadir. Şeyxûxe ê çerxê reng semawî, rehwarê semaî kir rehawî. Dinya hemî bûye îş û îşret. Dinya xweşî ketê, eyşa wa çêbî, eşreta wa çêbî, keyfxweş bîn. Zala felekê ji kerb û hesret, ew feleka musin, ew feleka bi umr e. Ew zala felekê ji kerba hesret te jê re çêbî, yanî Ti ji desta derketin ya. Çû ji dest nedihat û maye aciz. Ev tişta ku li me dikir ew hemî ji desta derket û çû ma aciz. Naçarî ecûze bûye kazi kadis. Ji bê ji bê Suîdiya xwe re bî çû bî kadis. Stêrikên hene carê jê re digotin kadis. Tirka kadiza. Yanî naçarî hemî bîn çûn xwe gihandin wê stêrkê, dev ji me û nexweşiya me berdan çûn. Şeyxûxe ê çerxê reng semawî, ewa şeyxûxeya çerxa feleka rengê wê wek rengê asîmana heşîn, rehwarî semaî kir rehawî. Rehwarî navê hespê rehwar hene û hespê sur'et rêve diçin. Semaî kir rehawî ev jî meqamek e. Yanî guhê xwe da guhê xwe da meqamê rehawiyê. Ew jî mecbûrê hêdî hat keyfa xwe ji vê tereb û zewqê re bînit. Ewî jî hat guhê xwe da rehawî. Meqamê rehawî ka çi meqam e? Ew jî hat guhê xwe da wê qasê. Alem hemî bûye eşret abad, şehrî û bedewî, ebîd û azad, mustexriqê ni'met û tereb bûn, mustecmi'ê şahî û le'b bûn. Rabû vekû xewan ji ber xewasan, saqî geriyan bi cam û kasan. Alem hemî bi eşret, keyfxweşî, mutlu, muferreh, keyfxweş, Şehrî, bedewî, yê ehlê şehr, yê ji derve hatî, ebîd, yê ebd, yê azad, hemî keyfxweş bîn, mustexriqê nîmet û tereb bûn, hemî di nîmetê de, keyfxweşiyê de xwe winda kirin, mustexreq bîn çûn, mustecmi'ê şahî û le'eb bûn, şahî û keyfxweşî û lehîstok hemî hemî çûn ser vê şahiyê keyfxweş bîn, hemî kom bîn. Rabû ve ku xwan ji ber xwewasan wextê xwarin vêca ji ber însanê îlerî gelan yê pêşîkeş yê ewile tebeqa ewil xwarin ji we re diçit navê we xwasin wextê xwarin ji ber we rabî saqî geriyan bi cam û kasan yê vêca avê digerînit yê şerabê digerînit hat navê we saqîne ewa jî ca şîşe û kasa vêca şerab û Qismê vexwariniş ava fêkî û şeraba keyfxweşiyê anîn ber wegeran. Netîce keyfxweşî zêde çêbî, mîrxwandine pêşî Mem û Tajdîn got xerce li min Memo tu çoş bîn. Ew her du kirin temamî melbûs, rabûn bi edeb ete kirin bûs. Rûniştin û pêk ve wan vexwarin, ew rû jî bi yek ve rabû harin. Bije mîr xwendine pêşî Memûd Tajdîn. Mîr got Memûd Tajdîn ka werin vê dê. Werin carkê. Got xerce li min. Got xerce mesref li min. Memo tu şoşbîn. Memo tu birazavayî. Şoşbîn birazavaya. Memo tu birazavayî de ka herin tewe çi bi cila ji kinca ji xwe re bikirin xercema wê hemî stê min de. Ew her du kirin temamî melbûs. Temamê we guhar serî heta binî qatê cilayê xistin ber we rabûn bi edeb etek kirin bûs. Vêca Mem û Tajdîn da xwe rabî bi edeb çûn eteka mîr bûs kirin yanî maç kirin. Çûn maçîkirin, rûniştin û pêk ve wan vexwarin, her hemî tev de rûniştin bi hev re xwarin û vexwarin, ew roj jî bi yek ve rabûwarin, ew roj hemî bi êk dû re derbas kirin. Em gihayîn netîca dawiya beşa 23 ya. Ez dixwazim carek dî bixwînim, gerçî wê piçkê dirêj bibe ema vê carê bila hûlê bi xem nakin. Ez vê carê bila holê bi xem nakin. Ev lengeriyê di zîv û zêr in, şubhet felekê di jûr û jêr in, her sehnê mezin mîsalê burcek, serpûşî li ser ji rengê durcek, her tepsî û kaseî di fexfûr, yek exterî bi diyaê pir nûr, cedî û hemelê di asîmanî, biryan û kebabê mîhîmanî. Her kase û tepsîkeke embar, şerşare sebîhê nefsê emmar, enwaê teamê çerb û şêrîn, elwanê eda û nuqlê rengîn, xeda û luqlê rengîn, van mişteriya û van va mîşrebe û eyaxê çînê dewran dikirin bi nazenînî, seyyare sifet bi geşt û seyran, herçî ku didî dimayî heyran. Narinc û turinc û nar û lîmû, newbawe ê şaxsarê mînû, fanîd û nebat û qend û şeker, mawerd û zebad û mişk û ember. Hindan dikirin meîde xaze, hindan dikirin dîmaxî taze, mucmer geriyan bi ûd û ember, bûn cumle meşamê can muetter. Ramîşger û xweşneva û xweşdeng, şayeste ê xweşqumaş û xweşreng, ev dengê hinek bi sewtê sazan, hem rengê hinek bi fexr û nazan, muxnî û kemançe, ûd û tembûr, çeng û defûz û rena û sentûr, uşşaq û newayê iraqî û ewc, vêgra dikirin bi rastî ê zewc. Awaze û şube û meqamat, bê perde bi mucîz û keramat, zahîr ku dibûn ji nayê gerdan, xaret kirî eql û dîn û îman. Saqî şewişîn bi abê engûr, mutrib herişîn bi seytê sentûr, qewwal û muxennî û xezelxwan, mexmûr û sefîh û mest û sikran. Elqisse li rexmê seb'ê şeddat, danî bi wî resmê ursê binyat, xettatê felek ji dest qelem ket, celladê dîger ku wî qelem ket, nahêdî bi erdê de dida çeng, mehçûq veşirî di bircê xerçeng, kîvanê di delwê de nîhan bû, bircîsê di hûtê bê nîşan bû. Dinya hemî bûye îş û îşret, zala felekê ji kerb û hesret, çû ji dest dihat û maye aciz, naçarî ecûze bûye kadis. Şeyxûxe ê çerxê reng semawî, rehwarî semaî kir rehawî. Alem hemî bûye îşret abad, şehrî û bedwî û ebîd û azad, mustexriq û ni'met û tereb bûn, mustecmi'ê şahî û le'eb bûn. Mîr xwandî pêşî Memo û Tajdîn, got xerce li min Memo tu şoş bîn, ew her du kirin temamî melbûs, rabûn bi edeb etek kirin bûs, rûniştin û pêkve wan vexwarin, ew rojê bi yek ve rabûwarin. Ez uzrê xwe dixwazim ez nexweş bîm, dengê min ketiye. Heger kêmayî kêm hebî min biborînin heta em bigihên hevdu bimînin xêr û xweşiyê de înşallah.